Bînerên paytext dem baş. Ev roke ku li roja duşembî Wezareta Darayîya Herêma Kurdistanê ragihand ku bi kujmê 945 milyaran hatine ji layê hikûmeta Bexda ve hatine hinartin ser hejmara banqî ya Wezareta Darayî ya Herêma Kurdistanê. Diyar e ku ew kujmê mûçey bo demê sê rojan sercem ew wezaretên ciyawazên hikûmeta Herêma Kurdistanê dê mûçeyê xwe wergirin. Diyar e ku nûke jî ez li Akrê me her wekî dîmenan da diyar da ku êdî xelk dihêne em bêjîn amêrên ATMê dihên û mûçeyê xwe werdigirin. Dihête zanîn ku beriya nûke zêdetir ji heşt heta neh û deh rojan sirey dan man welatî û mûçexwirên Herêma Kurdistanî da ku mûçeyê xwe werbigirin. Lê li serdemê kabîneya nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ka çawa li sîkterên dî de berev pêş biriye. Taybetî jî em bijin ku karê dîjîtalî an ku demê wergirtina mûçeyên mûçexwiran û fermanberan jî wergirtina mûçe gelek bi sanahî ye. Bi çend xulekekê kêm kêmtir ji pênc xulekek em diçin bi rêka amêrên ATMê hemî mûçeyên xwe werbigirin û maweyê xirê dirêjtir jî sê roj in ku hemî wezaret dê mûçeyê xwe kêmtir sê roja dan jî hemî wergirin.